وەک ئەم زانن دەمەکە درێژێک و هەرێ مامە گشتی هاتیە دۆر پێشکردن و ڕۆژانە دەبن تۆبارانکردنê pir giran û zehmet daye. Lewra jî ev dorpêşkirin û tobarankirin bandora xwe li tevahî aliyên jiyanê kirin. Em am dikarin bêjin li bajarê Kobanî tevahî pêdiviyên jiyanê hatine seknandin. Civak bi giştî de rewşeke zor û zehmet daye. Lê beramberî wê yekê jî berxwedaniyeke pir mezin tê kirin. Berxwedaniyeke pir mezin ji alî şervanê me ve tê kirin. Ta ku ew çeteyên ku êrişê bi ser hermê me de tînin derwesa bajarê me nebin, komkujiyan derheqê gelê me de pêk neynin. û di heman demê de berxwedaniyeke pir mezin ji alî gelê me ve jî tê kirin. Li gor seferberiya ku ji alî rêveberiya xweser ve hat ragihandin, tevahî gelê me jî li gor wê tev digerin, teva wê seferberî bûne. Em jî wek zangeha Kobanî bêguman parçak ji vê civakê ne. Di dema ku ev bajar li ser lingan bû wê zangehê roleke xwe pir erînî nav vê civakê de dilîst. Li îro ji dema ketiye nêv zor û zehmetê de jî di heman demê de jî erkekî me exlaqiye kam wê heman rol bi şêwazekî nû em bilîzin. Belkî di alî kar û xebat da dayîna dersan da bi giştî zangeh hat rawestandin, biryara rawestandinê me da. Ji ber ku hêjmareke pir mezin ji xwendekaran pêwîst e werin kar, em gihîştin pêvajoya ezmûnan û ew kar hate rawestandin. Em di wê hêvî dana wê rewş aram be û em ê carkedin vekin karê xwe berdewam bikin. Lê yanî zangeh bi giştî jî hîn ser lingan e li gor wê seferberî tev digerê, kar û xebatê xwe dide meşandin û çi tiştê ku ser milê wê dikeve mamosteyên wê, xwendekarên wê, karmendên wê, rêveberiya wê pêra dibin. Di nava civakê de kar û xebatê xwe din meşandin.